Dema we xweş be. Ez zêde dirêj nakim, serê we nayêşînim, ez hema rast rast bipirsim. Hûn dizanin ji bo çi serokê yenekî? Bafil Talebanî dema axiftina wê xilas dibe, mîkrofona xwe dawêje û diçe. Hin kes dibêjin belkî dîn e, hin kes dibêjin belkî bi nezanî wisa dike, hin kes dibêjin ser xwe çûye, lê rastî ne wisa ye. Di çapemeniya Başûr ya alîgirê Barzanî de tenê wê beşê nîşan didin ku dema mîkrofona xwe dihoje, dixwazin piçûk bixin, dixwazin bêjin nezan e an jî bi wisa bêhurmet e, bi wisa nîşan bidin. Dema me dît hin kes wisa şirove dikin, min xwest ez piştperdeya wê yekê ji we re bibêjim, şirove bikim. Ji bo çi mîkrofona xwe dihoje, ev tê çi wateyê? Kurdistan ya neban! Bêguman ew ne cara yekem e ku li cîhanê tiştek wisa li Kurdistanê diqewime an jî serokê partiyeke Kurd wisa dike. Ew yek li cîhanê jî heye, tiştê wisa hebûn li cîhanê. Berê stranbêjên ku bi xwe bawer in li ser sehneyê ji bo ku hêza xwe nîşan bidin dema konsera wan xilas dibû mîkrofon diavêtin. Ew yek paşê kete nava siyasetê. Cara pêşî sala 2016 an serokê Amerîkayê Serokê Amerîkayê Barack Obama mîkrofona xwe avêt. Belê, Barack Obama bi wî awayî xwest hêza xwe nîşan bide û got êdî gotin nema gotin qediya, êdî gotina dawî ez dibêjim, bi wî awayî mîkrofona xwe avêt û paşê bi ser ket. Niha jî li Kurdistanê Serokê YNK'ê Bafil Celal Talebanî dema axiftina wî xilas dibe mîkrofona xwe davêje. Bafil Talebanî dixwaze bibêje êdî gotin nema gotin qediya, êdî dema pratîkê ye ne dema gotinê ye. Lewre dema xilas dibe mîkrofonê davêje û diçe. Kurdistan ya neban! Belê bêguman ew aliyek ye belkî hin kes wekî magazîn nîşan didin lê rastiyeke din heye di wê kampanyayê de. Yeneke niha têk jî biçe, yeneke bi ser ketiye li gorî min bi kampanya xwe ya xeta welatparêziyê derkete pêş ji ber ku. Xakfiroş Lomare! Bafil Talebanî Gelek cara behsa xakfiroşiyê kir. Xakfiroş heta di medya civakî de wekî kakfiroş jî hate gotin. Êdî ev gotin di mirov dikare bibêje gotina xakfiroş wê ciyê gotina caş bigire ku bi deh salan e kurd wekî kesê ji bo kesên xayîn, kesê xwefiroş dibêjin caş. Lê wisa xuya dike ji îro pê we li ciyê caş wê bibêjin xakfiroş. Ew gotin wisa xuya dike ku wê ciyê xwe bigire. Belê bi gotina xakfiroş bal kişande ser dagirkeriya Tirkiyê ku çawa Mala Barzanî axa Başûrê Kurdistanê teslîmî Tirkiyê dike, dîsa sala 1996 de çawa Hewlêr teslîmî Iraqê kir, hêzên Iraqê hêzên Sedam anîn û bi wisa dîsa bi 16 Oktobrê yan 16 Cotmeyê çawa nîvê Başûrê Kurdistanê radestî Iraqê û hêzê Heşdî Şe'bî kir, Mesûd Barzanî digot, Ji bo xwîn nerije me bi aştiyane çol kir, me berda. Pêşmerge zorek لە ناوچەکانی تری چۆڵ کرد تەنها بۆ ئەوەی خوێن نەڕژێت و ئەو شوێنانەی کە جەیش و حەشد هاتوونە تێیدا هەمووی ئەوە بووە کە بە ئاشتی چۆڵ کراوە و پێشمەرگە شەڕی تێدا نەکردووە. یانی bi wî awayî rewa xwe dixwaze rewa nîşan bide lê ew ne wisa ye, ger tu dixwazî tu behsa parastinê dikî, tu behsa hêzê dikî divê tu bi şer bikî, ji bo tu şer bikî jî divê xwîn birije. Ew rastiyek e lê her kes naxwaze xwîn birije lê dema mecbûr be biqewime mecbûr e mirov xwe biparêze. Ew gotineke din e lê wê carê êdî wê kampanyayê de Bafil Talebanî gelek xalê girîng destnîşan kirin. Dibêje min be cewab şand ji Mesûd Barzanî re. Me got were ji bo Kerkûkê em bibin yek. Dibêje şahidê min Doktor Fuad e. Me got were em bibin yek ji bo xizmeta Kurdistanê. Eger tu xizmeta Kurdistanê bikî, dibêje min got ez razî me pê Mesûd Barzanî maç kim. Doktor Fuad پیاوێکی بەڕێزە. دوو ساڵ پێش ئێستە پاڕامەوە لێی وتم دکتۆر فواد وەرن ڕێکەوین بە کاک مەسعود بڵێ دەستی ماچەکەم وتم پێی بڵێ قاچی ماچەکەم بۆ خزمەتی کوردستان وتیان نایکەم ئەو ڕۆژە پێم وت شاهیدەکەم زیندووە ئەو ڕۆژە پێم وت وتم بڕۆ پێیان بڵێ ئەو پارتی دیموکراتی کوردستانە ئەخەمە سەر ئەژنۆی. Lê Mesûd Barzanî qebûl nekir, red kir. Wê rojê dije min sond xwar ez ê çoka wan danim erdî. Dîsa li Dihokê gotinên balkêş gotin Bafil Talebanî. Dibêje Min cara yekê di jiyana xwe de tiştekî şexsî ji Barzanî xwest. Min got Mesûd Barzanî cara yekê ez tiştekî şexsî ji te dixwazim. Got çi ye? Dibêje min ji re got bi hevalê min, bi heval Mezlûm Kobanê re rûnê. Bi hevalên li Çiyayên Azadê Kurdistanê behsa qesta wî bi pêşengên PKK'ê re dibêje. Rûnê bila Kurd tifaqa xwe çêkin, bila hevgirtinek çêbe. Dibêje me ji re got tu mezin î, tu mezinatiyê bike, tu babîniyê bike. Heta ew qas ji re gotiye, gotiye were bibe bavê me, bibe rûspiyê me, bibe pêşengê me. Em me qebûl e, lê em rûnên tifaqa xwe çêkin. Dibêje dîsa qebûl nekirin û bi wî awayî balê dikişîne çawa Şengal firotin, çawa nîvê Dihokê û Behdînanê dane Tirka. Dibêje ji bo ku ez pêşiya pêşiya wê karasatê bigirim min ev yek rica dikir. Ez nik Mesîdê bîm. Min got cenabê kak Mesîd. Bi Xwedê min got cenabê kak Mesîd li jiyanê me min dawakariyek wis wis eme zor giring e. Ne guê bigire. Min got cenabê kak Mesîd min êk dawakariyê şexsî hey şexsî. Li jiyanê min min dawakariyê şexsî li tu nekiriye. Got çi ye? Min got li gel refîqê min danîşe. Heval Mazlûm. Hedefê min çî bî biradiran? Hedefê min ew e bî ev karesate ke evro rûy daye rû nedat. Min got tu were babê hemiyê me be. Were bebêk ve proseyekî aştî dirûst keyn. Beyn biraderanê Sûriya, biraderanê Şax, biraderanê Tirkiya belam neyatwanî bîken. Evro netîcey eve ye. Musteşarê we Kurd bînin nedzanin çî deguzerêt le dunya. Çawa tu eve nexwanît ve? Tu xwedê eve hukimranîye? Ew bi xwe girîng in, gotinê girîng in lê medya Başûr naxwaze nîşan bide. Diçin mîkrofonê nîşan didin çawa mîkrofonê daje. Lê mîkrofon avêtina mîkrofonê jî di siyasetê de ne qelsî ye, ne dînîtî ye, ne hirbûn e. Nîşandana hêza xwe ye. Dibêje êdî gotina dawî ez dibêjim. Êdî dem dema axiftinê nine, dema pratîkê ye. Min xwest vê yekê tenê bînim bîra we ji bo hin kes şaş fam nekin û dîsa gotinên din ku di nava ciwanan de zêde bûne rojev, gotinên Bafil Talebanî, Zap Xwedê. Zap Xwedê! Lo Marê. Lo Marê! Lo Marê kesek belkî hin kes fam nakin, bi Hewlêrî dibêje Zap Zap Xwedê, bi Behdînî dibêjin Zap Xwedê sonda herî giran e. Zap Xwedê dema gotinê dixe last. An jî dema Lo Marê dibêjin, Hewlêrî dibêjin Lo Marê yanî here malê, de here malê. Nabêjin bo malê an jî here malê dibêjin Lo Marê. Ji ber wê yekê jî dîsa Reûf, heyaman çû e, Reûf ew gotinên bi wî awayî û gotina herî ku ciyê xwe girt gotina xakfiroş bû. Xakfiroş Lo Marê! Bi hêviya ku xakfiroş sernekevin. Kurdistan ya neban!